Merheba serçavan çawan e? Em îro li Cinatan, Cinata Miho, gundê Omeriya yê Cinata. Ez Elî ez layê Izê me û mala me li Cinata yê. Zarokê me her kes ku ji hev ayrîmiş bûne, çûne ji xwe re bajaran, hin li gund mane û digerin. Û ji berê jî tu tu bipirse berê ev gund li gor texmîne texmîne em dibêjin li dor 200 salî ave bûye. Berê dibêjin li Tinatê bûn. Îca ji Tinatê ka sorgon bûn çawa bûn hatine Cinata. Îca yanî navê Cinata jî wek Tinatê hildan. Ku ev jî Baxlî Omeriya ye û îro ro tu îro bêje ewila wê Tiştê ku me dibihîst digot heft mal bûn, îro bûne 300 mal. Ê berê berê kalkê me kîjan bû? Miho bû. Ji Miho Brahîm derketin û zarokê wan çêbûn. Kalkê me navê kalikekî me hat, navê wî Smaîlo bû. Navê wî eskeriyê di zemankî dihat. Kalkê me îca Brahîm xwe kir şûna wî. Got ez ê herim, got wê ca min Bavê min wê bigirîn wê ez ê bişewitim. Îca ez ê bedêla Smaîlo biherim eskeriyê. Zarokê wî kirin nekirin pîreka wî pîrka me navê wê Nûrê bû. Got pênc zarokê min bûn. Got em feqîr bûn ervanê me tune bû tişkî me tune bû. Got em reviyayî bûn em di şikefta de bûn. Got ji ber wan şikefta hatin cem me got wile navê Smaîlo hatiye esker wê Smaîlo bibe eskeriyê. Kalkê me Îbrahîm got ez nakim ez ê herim. Kirin nekirin got lih ez ê herim. Heta eskeriyê jî wî zemanê wî dî me nedî gor pîrkeya me wan digot. Digot lê xistin alîkî simbêlê wî jî hilkirin. Got na tu ne Smaîlo yî got na ez Smaîlo me. Û ji bedêla Smaîlo bi çû. Çû eskeriyê û çû seferberlikê û nehat. Yanî tu kesî nedî bê li ku çû çawa bû çilo bû. Ewilo me bihîst wan. Di dûr bêgeçina wan ceh diçandin. Cotê me ê dewara bû. Me dewara cot dikir. Û erda me ka bû, me genim diçand, me ceh diçand, me nîz diçandin, ev bûn. Di dû wan ji wir dê îca derket niha îro ro teraktor derketin, bîçer derketin. Tiştê qençtir derketin. Qesrê cinata kalkê me Miho ew û Mihemed ji Tinatê digohatin. Piştî gohatin vê de kalkê me Ehmed çû Qesrikê. Qesrîkê ave bû. Di wî zemanî carkê gilî li hev kirin, çawa kirin me nedî me wilo ji devê mezinê xwe bihîskê. Got Ehmed Ehmedê birin. Birin heta Mûsilê wan. Got kî ji wê derê din got kê bela tu ber pera bide me em ê te berdin. Ê wî çaxî pere wilo tune bûn. Rabû ji Mûsilê mervê wî, birê wî, pismamê wî hatin vê derê jêr pera. Pere mere top kirin, çawa xisrê pîrekê xwe firotin, çawa kirin. Heta perê xwe top kirin, tu mekîne wî çaxî tune bûn, bi niga diçûn. Heta çûn ewan Ehmedê ne bedîl kir, kuştin. Ehmedê çû tir xwe de. Û ji Ehmedê vir de kalkê me yê Miho derket û çî dê Ehmed ew hela çû Qesrikê. Li Qesrikê ave kir. Û em li Cinata man. Kalkê me navê Îbrahîm bû, navê wî Ehmed Ehmedkê Xelîlo hebû. Smaîlkê Mahmê hebûn. Ev di tarîxa xwe de ew hebûn. Û ji wan û vir di ca em çêbûnin, em zarê wan in. Îro du heb cinata heye. Cinata Miho û cinata Heso. Cinata me a Miho ye. Ê ji bo çi bûyî du heb cinat? Birê hebûn li orta her du gunda li ba serê ziyaretê ave kiribûn. Li wê derê ka çawa çêbû nav wan nexweş bû çawa bû yek derbas bû cinata Hiso derbas bû wî tepî û cinata Miho jî hatin vê derê. Ewan jî li vê derê ave kiriye û ji wî çaxî de wilo ne. Hema îro nema wilo ye. Îro xelk hemû derketinên bajar ra û zarokên wan dişixulin. Ê bûne şofêr, ê go dikan vegirtin li bajara dera. Îro elhamdulillah ji wî wê rîçêxê çêtir e. Û em îro îcar li vê derê hêdî hêdî îdara me dibe. Em ji xwe re dişixulin, di reza de em dişixulin, em di erdê xwe de dişixulin. Na berî min bû ew. Berî te bû. Berî min bû pîrka min got. Erê. Pîrka min got em çûn li vê derê em heme pev ketin em çûn malê pila. Navê gundê wan e nizanim. Gul wê derê îca şerê filaha û ê misilmana derket. Yê got misilman gelek bûn û û filah kuştin û wiha kirin û me malê wan talan kirin. Hema ew neqenc bû kirin. Yaxlişî kirin. Zemanê berê ew melê me sixte bûn. Ne melê qenc bû digot ê got yekî Yezîdî bikuj gehê xwe li cunetê çêdikin ne wilo bû. Yezîdî jî Xwedê dayî, File jî Xwedê dayê û em jî em hemî însan in, em hemî ji Adem û Hewa in. Çima em ê zulmê li hev bikin? Gerek ew zulm nekirina. Îca yaxlişî bûn ew jî çûcê xwendevanê me yî wî zemanî bû. Got xwendeva qenc bûna û aqilê wan timam ba wilo nedikirin. Dawê mezin ew zemanê bêaqilî Ekmanî Mehmûdkî hebûn ew niha îro tune elhemdullah. Ê çi bû Mehmûdkî û Etmankî dehwa wan çi bû? Dehwa wan bi xwedê bêaqilî bû ma çi bû? Hin dibûn hevalê Ehmedê Silêman, hin dibûnê Elî Ehmed û talanê hev dibirin. Û hevdû dikuştin. Dibûn kom ev 40 50 zilam ê walî 40 50 zilam li hev diteqandin wan dikirin. Gerek ne wilo ba nezanî bû ji nezaniya xwe dikirin. Na qismê ku partiya Kurda û Tirka wilo dew li hev kirin wa kirin ew Ew ki Etmanî Mehmûdkî jî nemaye, tişkî wilo nemaye. Îro vî îro vî zemanî de elhemdullah welat xweş bûye. Yekî jinik bixwesta, keçikek ji xwe re bixwesta wiha bigira dawet dikirin. Lawom jî digot bela ev be û bavê Mero jî digot bela ev be. Înca wexta got xwestin diçûn dû mitirban, mitirbanî, def tanî, zirne tanî. Û li meydanê gundî pire heba li wê de top dibûn, direqisîn. Hinika jê ser re dewam dikir û wî hawî ew ji wilo derbas dibû. Ji wan û vir dê îca kem bûyî dawet kem bûnin. Nema wek berê daweta xel dikin. Sê ro û sê şev bûn û hinek jî jê heftak bû, heftak bû, heft ro bû, heft şev bû. Û Meryam mesela topraxa gundê topraxa me Hemid hatin, dihatin daweta û zêr digot sê almê mezin û di dûrî ca qelencî mesela Hevqa pere mesela milyar wî çaxî tune bû sed bûn. Hevqa filan ti sedî sed milyarî tê bidê ya pence milyarî ya got her kes gor qeweta wan bû. Digot filan kes qîza axa ya qîza şêxa ye qelenê wê bi xwe ye. Êlaw yek yek însan cav qelenê ev wilo jî hebû. Bi xwedê ez wan wilo nizanim. Ya em nizanîbû hemû tu nizanîbû ez çend ro ez guhê min kar bûye û ez ê nexweş im hişê min nemaye. Ji ber ku hişê min nemaye ez nema zanim hadîsê kem jî bêjim. Aqilê min îca wexta zemanê me mesela Berberiya pîs hebû û ew berberî merberî bavên me kalkên me pê diştexilîn. Heta berî niha jî em jî wilo me aqil girt heta ji nivê. Ê me aqilî derketin got ne tu welat e, ne tu zeman e, tu ne tu îş e. Vê berberiyê qut kirine. Îro ro gund xweş in. Ew berberiya kevn nemaye. Çi dîm? Elemazan. Yar meyarê pêşa gund. We çi dilîst berê? Me digot çirê çirê. Ew çi bû? Ew jî komikek ax radikirin. Ez digot ev serokê me. Ew em dibûn du partî. Înca kî bihata li wî serkî dixist digot qezenç kir. Em ser wî hawî jî digilo me heta saet dibû duwazdeh şevê yekê şevê em li pêşa gund li nav erdkê wilo rast em dibûn top û me wî çaxî Me wî hawî dilîst. Nawe nema zanim biştexile. Ez nema zanim. Baş diştexile çi pê vê? Na. Dawê me yî go qîz û xortkî hevdû birevanda. Dawa înca pere çêdikirin û hat kirin. Wan dihatin ji gunda carê deh 15 bî zilam tanîn dihatin dawê. Mala bavê keçikê rûniştin, dawe dikirin, digot ka em çawa bikin, ka ev dawe wilo bûye, divê em safî bikin. Îca bavê keçikê mesele wê bigota nizav çi qese pere. Ew zilam jî diketin elayê wan wa dikirin hevdu heta tanî ser nîrê talî. Îca 7000, 10,000, 15,000 li gor wî hawî dikirin. Û niha îro ew tişt nemaye. Yekî got qîzê xwe bide wê pera bide û ê ke wilo tişkî sivik bûn. Cihê teezya tune bû. Îro wê biçûna mala xwe cê me wita serê we sax be. Mesela topraxa gund dihatin. Û îro berî îsal îca bi deh 15 sala cihê teezya çêbûye. Milet vedhewe, însan tên rûdinên û mesela saetkê du saeta sê saeta ji xwe waza dikin, îştexaliya dikin, dişexilin. Mesela dawak heve pê diştexilin dibê ev dawa ev heq e ev neheq e. Ev jî heye û îro ro baş e ji berê çêtir e. Îş min cot dikir yek. Min dor ceh diçand, min genim diçand, min nîz diçandin. Û di dor îca min şikeft kolan. Şikeft çawa? Mixare. Erê. Me ew mixare di kolan heft mitra, heşt mitra, neh mitra min teht dikola. Te çal çêdikir yoxsa te te şikeft çêdikir? Min şikeft çêdikirin çi jî min çal jî çêdikirin. Ew nikara go wê go me derdixist me ew jî difirot. Ew jî me dida milet dihat dikirî dibirin bi terektor re dibirin dikirin bedêla qûmê dişixulandin. Pê sowax dikirin. Ew jî me dikir. Di dû wan re me rez datanî, me kox dikolan, me şiv dikirinê. Çar pênc sala heta dibû rez. Îca di îro ro di qismê ku çêbûn û me ji wan xwar û habû em yekçar bûn. Zarê me guh nedan wan reza, rezê me qelandin. Îro hisreta me gon têr tirî bixwin. Û zemanê berê 50 bar tirî, 30 bar tirî me diçinî ji rezê xwe. Rezê me dora gund rez bûn, ê gund hemî hebûn, ne ê me tenê bûn. Her kes ku rezê wî li gora wî bû. Miştaxê xwe datanîn, dikirin ê me kerkûş dikirin mewîş û ê merzone dikirin dims. Dikirin bastêq, dikirin sicox, micox, hem her tişt jê çêdibû. Îca îro ro kem bûye ew rez kem bû. Ê me niha ji xwe re dest pê bikin bikin nekin ê kem qelyan çûn neman. Û. Çi ye la? Şerê me û cinata wî de çima eyd derhev dixistin hat? Aram me û cinata Hiso di can najê boşine berberî çêdikirin û ya herd û ya wî digo ya wê di digo ya û û zaroka me kevir davêtin hev û me li hev dixist. Di du wan şer mezin dibû îca herd û gund li hev diketin. Birîndar çêdibûn. Heta bi kuştinê çêdibû. Û diçûn qereqola ê dibû ketin hepsa ew jî îro kem bûye ew nemaye. Ê digo eydê we çekê xwe li xwe dikir û kevra diketin bên hev. Erê ne ez ji wê dawê dikim. Çi bû bû mesela çi bû? Mesela wê eyd çê biba got îro eyd e. Wê milet derketa eydê bigeriya nav gund. Têra xwe bigeriya û têr bixwarina. Wê ê me derket nav yalî kaşê wan derket yalî ewî digot yaho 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 ê kuro law yaho çi ye law. Û kevir davêtin hev me serê hev dişkenand. Û me hevdû dora gund digeran bi kevira kê me zora kê bibira. Di piştî wan de îca got şer giran dibû û wiha dibû. Ya wê zilamê me bi ser me dibihatina, got em qels ketina, ya ê wan wê bi ser wan dibihatina. Yanî li we dinerîn. Digola bê kî bera kê dibû. Îca di wî zemanî di wexta ku me bera hev dida û me serê hev dişkenan dawa mezin derdiket. Îca her du gund li ber hev dibûn bi kevra û bi dara. Heta birîndar jî çêdibûn. Hema elhemdulillah kuştin tê çênebû. Hevdû dibirin qereqola, xisara xwe didan, pere çawîş û midîra pere ji me dixwarin. Digot filan kes tu neheq e qe pere tê bide. Ew jî wilo derbas dibû û îro gund xweş bûne, îro gund nema wilo ne. Dawa her kes ku serê sibê radibe îca bi fisteqa lebikîne û bi biîba didin hev di nav reza karê wan li çolanê îşê xwe dikin. Her kes ku ê biîbî hebe diri biîbê xwe top dike, ê fisteqî hebe fisteqê xwe top dikin. Elhamdulillah îro baş e ji zemanê berê bêtir baş e. Lê di rez hat rez qeliyan. Rez nehiştin. Guh nedan wan. Qismê cotê me berê bi dewara bû, bi bergîla bû. Rezê me xurt bû, tiriyê me pir bû. Min dest bi teraktora kirin rez qelandin. Gundê Omeriya bi teraktora rez ax tune bû. Rehê newa hemû qut dikirin, hemû new hişk bûn. Ew jî wilo derbas bûye. Îro li gundê we kîjan tirî çêdibe? Tiriyê Merzone çêdibe ê Dimsê ye. Û tiriyê Kerkûş Ê mewîja ye. Ew çêdibe. Dimsa we xweş e? Ha dimsa me pir xweş e. Dimsa û meriya xweş e. Ê texmînî çend rojê din ê dest bi çikê bikin? Îro ro îro ro vay dest bi kerkûşa kirin bi mewîja datînin. Piştî ku van mewîja ji erdê hilînin mewîjê xwe dan hev. 10 15 20 rokî dimîne, dikeve payîzê îca dest bi ê merzone dikin tîne diperçiqînin, dikin dims, dikin pelûl, dikin bastêq. Ew jî wilo çêdikin. Bi payîz wexta zemanê gobaran hat wê xelkê dest bi cot bikin, reza bajo, çandiniyê bikin. Her kes gor qeweta xwe ê go nîska biçîne, ê go genim biçîne. Vêna dikin. Berê henek dikirin ez zaroka dilîst xwe davêtin ser hev du bi hev du pêna dilîstin. Indi em dibûn du nifş. Nifşek alî yek viyalî û me pêna dilîst. Me pêna li hev dixist. Me hev du berbat dikir bi pêna. Em du saeta saetkê dewam du saeta dewam me dikir bi pêna me lîst. Ew îş betal bûn. Nema. Tişt nema tê bîra te. Ma Merhaba apo. Wey ser çavê me. Ka tu çawa yî? Baş î sax be. Em îro li kîjan gundî nin? Em îro li Cinata ne Omeriya. Gundê Omeriya. Cinata kê? Cinata Miho. Cinata Miho. Ka te nas bikin. Ez Evdila me, ez layê Şekê Meyre me. Navê bavê min Şêxo ye. Û aîla me em ji mala Remê ne. Yani aîla me. Erê. He. Û û em jî mala me Stenbolê em tê vê dekê du sê mehan em tê vir tê ser van rezê xwe. Ev re jî tê hey me xwe dînakê de em pê zemanê me derbas dibe. Ez te bêjim ez rehetsiz im ez têm ez bêhna xwe pê derdixim. Baş e. Ka hûn îro li rez çi îşî dikin? Rez îro hew îro van em miştaxê datînin. Miştaxe, miştaxe çi ye? Miştaxe yanî a mewîja ye em datînin dibe mewîj. Îro rezê we kîjan tiriyê jê çêdibe? Ê ke ê ê kerkûş e. Kerkûş. He, kerkûş. Tiriyê kerkûş dibe mewîj tenê? He sadê bi mewîj jî teyî ca wekî jî teyî dibin dikin araq. Ê ka tu karî ji me re qal bike? He. Ka tiriyê ava. Tiriyê min he. Min he. A tiriyê hanê derman tê da dike dibe dibe mewîj. Ka me bib cem ser çika xwe cê û çê dikin. He min he. Hegî min her min he min he em herin ser. Ha min he em bidekê datînin em dixin testa avê ye em derman dikin û em tiriyê xwe tê da dikin û em tînin ser va paçê xwe radixin. Merheba ji we re. Merhaba lam xêra tê. Û çawa nin? Sawa be Xwedê ji te razî be. Kamca te hûn dixin ku wê apo? Em dixin teştê derman em davênê ava xwe vala dikin teştê û em vêna tê da dikin. Erê. He. Em tê da dikin û û Em tê da dikin û em davên qasa. Qasa dadwerivê. Erê. Û ca em davên ser paçê xwe, koma datînin û dayên cam komkê xwe radixin. Hûn radixin li vir. Ca gava gelek bi Xwedê berkê tê xeyê baş e. Îsal tune. Îsal pêr na, îsal îsal çi Îsal tirî tune, îsal pêr nayê. Xwedê Teala qismet xud bû, nesîb çûyî law. Hani berê Nesîb nema. Berê me heftakê ev rez datanî. Hingî hebû. Zemanê berê. Zemanê xezûrê min xwesa min apê mamojnan min me heftakê datanî. Baş e. Ê ana tune yê em tên ser Xwedê yanî yanî hebkî şekilî wî nexweşiya wî heye em ji bo wî bêhna wî derdikevin. Ne ji bo wî bê em nayê vê de. Îca textor nexweşiya wî heye dibê tevî bin bigin şekilî wî tansiyonî qelb. Bela bêhna wî derkev. Dibê bela nava xasor di wek mesele baxlerê xwe di bela. Min sora xwe dixetînim. Ê xaltîkê em karin te nas bikin navê te çi ye? Navê min Cahîde ye. Navê ca te, bavê te, kalkê te? Navê ca min Cemîle bû, navê bavê min Heme Şerîf. Zeman ê berê ev. Ew jî muxtarî 30 salî muxtarî kir. Tu jî Cinata yî? Cinata Miho yî? Ê baş e. Hevalê te yî? Layê apê min û zilamê min. Ê baş e. Hûn ji hevdu memnûn in? Memnûn in. Baş e. Zemanê berê na. Zemanê berê gelkî îşkence min. Tadel te dikin. Gelkî îşkence min. Jana Ama ana ketî ber destê te? Ne ber destê min de çok dîsa em çıkar kemîne nan ser. Tu tehdê lê dikî ya na? Na ez tehdê jî lê nakim. Tu heyfa xwe nastînî. Em bê çi wek wî û nexweşiya wî heye em Ma baş apê me yî ma. Erê em piçkî memnûn dikin bela. Tu hebkî lê xijî em li ber nakevin ha bela te jê. Em zilamê xwe naxin. Vê kêmanê neyê ser me. Kêmanê neyê ser me em zilamê xwe naxin. Ê ka tu karî ji me hebkî qala îşê xwe bike bê tu li vir çi dike çawa dike? Ma bi xwedê îşê me evî sal de 15 sal em çûn ba zarokê xwe. Ê em salê 34 meha tên vê dekê em bêne xwe dine em ji dergo bêne xwe derdixin ji bo nexweşiya wî. Erê. Ê ev rezi ma çika me hew ev rezi tişkî dî başka tune. Milkê me tune hew Milkê me tune ev. Başka tune ev parçe. Ê berê we çer dikir? Berê çawa bû? Yê berê jî me Berê ez el Qibris şixulîm, el Nevşehîr dişixulîm, el Edena dişixulîm. Bihiştik axa Tirkî nema gelê ne şixulîm. Mûsim binxetê Sûrî ser mûsim ser genim. Çûyî yek sale li Qibris mayî. Diçû Nevşehîr ser petata. Di li Edenê yek me du me ser şebe şad ma. Mesrefa me ji derve girne şixulya duruma me tune. Hew ez tenê bûm, ez tenê Ê çok şükür zarokê me î niha hebkî li me cihan ê wan jî jin hanî û wan jî mêr kir ê em em man lawkî me li ba me mayî. Em zarok em dihatin em dihatin nav rez bi wan re. Îca wê çaxê tirî pir bû. Tê bineriya min tim ji wir de dihatin. Digot selam aleykum kirî. Me digot aleykum bi selam. Û ca wê bata ribabê wan hebû. Ribabê wan hebû dihatin rûniştin û ca me wê ji mer kemaçê xistana. Ca wê çaxê têyî tirî pir bû, mewîj pir bû. Tê bineriya bavê min zembîlê kwînî mezin hebû tije mewîj dikir û vala dikir çera wan. Û ca digot kirî wela tu Tu zilamkî merd xuya yê. Halbikî teyî çiqe tu bidê wê ewlo xweş bike. Û wê tê biça îcayê biça ew ê ê cîranê me. Ê cîranê me jî îca wê jê xweş bike ew kema çê xista digo digo hela biş filan kes re. Helal biş ezbeta wî re. Wilo xweş dikij merorlu. Bo ki zêde me bidayê. Û za wadê tirî jî dihatin tirî ji xwe re dibirin. Wadê mewîj e dihatin mewîj dibirin. Wê biçera cîkî di. Û wê ji ber biştaxîna saetkê du saeta wê biçana. Barê xwe bar kirina diçûn. Ê ana ka bên kamê çi bid wan? Za ta ev xwe nema tên vir. Ne were. Çunkî hindik ma ka ê bên çi? Peki apo heneq û qerfê wey berê hebûn? Xwedî qevê berê ma ka çi hebû? Ma Em me behsa diyar kef xwe diştaxilî. Ê ka wana kîjan bûn? Yekê tu ji me re bêjî tune. Xwedê me hemû ji bîra kirin o. Hebû. Willey bile me hemû ji bîra kirin. Ê ara ara te strana çawa ye? Tu stran divandiya te? Strana çi navla strana nizanim. Tu nizanî. Nav Xwedê. Em nizan me biraqisi. Erê. Ne were. Erê Xwedê. Ha nika zan biraqisi. Em nizan biraqisi. Ê berê wexta televizyon û radyo wan tune bû li gund. We çawa dikir? Ca em diçûn Derna jê têbê got mala filan kes wa çapiya zilal wûrê em çû civatê. Erê. Çû civatê birokê xira hebû têyî çero digotin. Û ew jî çû ba lawo min got ev zilam faqê çeroka ji me ji kutîne lawo. Ji vir û heta Edenê jî biçe digohî min şexkî wê gocê. Yanî digohî mayê. Ê min got xalê biro ma ge şexkî wê te gotibî îca ê dikû got ê di heya Stenbolê jî xwe bi nêvî nabe. Û ca li kûdekê şevêkê çêbiba gerek ez biçama ba. Hekî kêva min cehçera dihat wilo çerok digotin mesele ez jî bi xwe wan guhdarî dikim. Kêva min pir cehçera. Ê mesela ku qal dikirin tiştê bîra te dimayî heye tu ji me re bêjî. Xwedê naya ma bîra min çi maye. Behsa yanî digo nizam qiranê gawira wilo qiranê gawira wilo. Özgür. Ca xwe bişax ca xwe bişax ez van navra saxil. Digo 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 bine ev çeroka hanî a qiranê gawira nizam di neqeba heft behra de yê xanî wî çar tebeqe yê û tê wilo ca digotin la me digo la ma ev çerokê ha vana ji ku tîne la xalê biro ji hişê wî re. Yani kûdekî îsakê min zehva çû bawa min digo bala min çeroka bêjî. Ne were. Saet xweş. Û kêva min jî ji çara dihate fêm kir. Erê. Ez zêde kêva min rantî îgî îro dê bava xwe dî neke ez tu carî nam mezel cenabê tu sax be ez derbas dibim û hew. Bavê min sal û du meha qelp pê re bû sal û siya meha ez devekê neçûm. Sadece min li bavê xwe nerî. Li bavê min çû pê vê ciya min ferce lêxist 13 sal û du meha li ba min yaşamîş bû. Xwedê yaşamîş kir me yaşamîş kir. Ez jî li pir li mal nedimam. Kevaniya me lê nerî xwe dît kir, teyî baxim lê dikir. Yani gine ew ba ê me ez mesela ez mehkin mal bûm ez heft meha ji derve bûm. Ew ê lê nerî. Yani wê ciya min xwedî kir. Wê baxim kir. Ez heşt ez 19 sal çûm Iraqê. Yani min eziyet pir kişand. Û Xwedê milkê me pir jî bû negine pir bû. Bavê min hemû firot. Firot ev jî Xwedê wekîl bi nêvî yalê xwe min bû nêvî ê wî bû. Me ev niha bi bi pirê xwe kirê. Got got hela lêwik alewkê çûk û çê nekin. Me ber hela wîna çêkiriye heya ev cotê ha behra min kir. Hemî şuxlê me hemî bi eziyetê çû xwarzikê min. Bi eziyet. Yani bihiştik axa Tirkî nemaye ki min bilê nekiriye. Ez lev şehir diçûm rojê siyaset ton petat min bar dikir û datanî siyaset ton çar heba. Me heft sala qemyona xwe min li wê dekê şixuland ez diçûm hem qemyona xwe min şixuland hem mehmalî dikir. Rojê siyaset ton me bar dikir û datanî. Yani geçima me heme bi zorluqê derbas bûye ha. Yani me pir işkence dît. Ê ana tu li dawî wexta wan tu çikê xwe dineriwa eziyeta xwe. Ca êşa min ha hemû derkeçî zerve yanî ez bêlaw çû ew qe eziyet bikişan jê ez ana ez rajim 20 kîla ez bêqe ton li ser min e. Nikam rajmê. Ne were. Yani ne erebe bi ez holo tê bê niha bimeş nima kar meşim. Ha tuyê min nigê nigê min pûç in. Ê xortanî û yextiyarî nabû kes. Erê. Wê wadê em ser xwe bûn. Ji xwe me wadê ge em hevalê me hebûn ge em dişixulîn min nedixwest ge hevalê min wî barî rajê min dixwest ge ez rajmê. Yani wî qesî ez meraqiyê şixul bûm. Li gundê dora we kîjan henin gundê dora we? Herbê heye, Cibigirawê heye, Xirbeka heye, Dêrcemê heye, ez te dibêjim Talatê heye, Xirêb heye, Kurka Çeto heye, Newalê heye, Hebîsê heye, ev hemû. Stilîlê heye. Ev hemû ku dora min e. Hûn dora hev, hûn hev dûr dirin û tên û tekeliya we heye. Erê erê. Ê baş. Ê mesela çi bibe li gund hûn ê karibin jiyana xwe debariya xwe daha bêtir bikin? Ya niha ka îro îro li li nêzîkî Omeriya febrîqa keba wê ena sed û sidî şîtê dişixuliya. Ne were. He. Min hîn hîn gundê me bê parke ya. Gundê Cinata çilo 400 malê hîn bê parke çênabe. Hero ji wan bê de îro de îro de îro ka. Çela herî çamûrê. Em nav heriyê de ne em niha nikarin ereba xwe bin ber deriyê xwe. Sikak xerabe ne. Ê wadê îro parkekirî ba wê erebeka me biçe devê derî. Yani tu ya têmê jê yani li vî welatê me nebûye. Xêrê muxtar ço bike muxtar derê dibe ez ez çîkê dikim Dibe em ê îro bên, em ê sibê bên. Yani ava me niha ye tersiz eva. Av têra me nake. Kanî manî tune bû li cem. 18 roja heya rokê av tê ser me ya. 18 roja. Bîr tune li gund. Na bîr tune ne. Bîr lê nexistine li gund nexistine. Lê xistine ye tersiz Ye tersiz. Pir ye tersiz e. Ê feqîra jî wê her mücadele dike wê her ba ya ba walî ya ba qeymeqam dibe ya ava me kêm av tune ye nîvê gund yanî bê av dimîne ha niha Xwedê ava me 18 roja mihela me nayê. Rast. Ê ma dê av neyê ka çi heye vî welatî. Yanî welat kî hişk e ha. Gorî. Me xwedî nake kî. Yanî ne xebata destê me be ka miletê me çi bike. Ê miletê we yî gund li giş Stenbol in yani bajarê dijî hene. Şeş bahrê wan ma ne Stenbolê tenê ne çi bajarê heye hene. Kîjan bajara pirene? Edena heye. Li Stenbolê heye, li İzmîrê heye. Axirbe Stenbolê. Axirbe jî şeş bahrê wan Stenbolê ne. Li Qoserê heye. Li kudekê el Qiziltepe jî hene. Li Nisêbîn. Nisêbînê jî hene. Li Artuklu Mêrdîn heye. Na yek du du mal hene wiha başka. Mahsertê wan? Mahsertê tune ne. Û Nisêbîn û Qoserê ne gelê. İzmîrê hene. Rêna bi godan û li İzmîrê jî hene û li Edena hene û li Stenbol hene hew vana hene. Yanî me xwe dî nake bola. Ne wir bi miletê be jaza bimre. Ê Çi bike? Li bajarê ji derve henin. Ê li Ewropayê. Erê erê hene pir in. Li wir kîjan kîjan Ew jî li Almanya hene, ez te bê İsveçê hene, ez te bê Hollanda hene. Ne wê ye. Hewa wê. Ê baş. Kıbrıs hene. Qibris jî çend mal çûne wir. Yani ev welatê bê ez ê te binarim te xwe dî bikim tu neşiwe. Hani me xwe dî nakivir. Hani xebata miletê me xebata destê wan e. Hani geçima wan ew dikin ha. Ê tamam can. Malî ava. Ser çavê min. Çavê te neyşê Xwedê rehetiyê wet. Ser çavê min sax be. Ev ev hejîrê rihanê ne. Erê. Van hejîra ji van dibe hejîrê rihanê. Ev hejîr ji wî welatê Omeriyar pir xweş in ev hejîrê rihanê. Dibin çi hejî wan hejîr? Ev hejîrê ha hij dikin çele çele dixwin. Yani tên firotin jî dikarin bifiroşin jî. Axilbe berê hij dikirin dikirin serî ji wan re digotin wilo dikirin wek seriya çele ji bo qûtê xwe hiltanî. Yani miletê me lê berê ev wilo dikirin ji xwe re hiltanîn wana. Cana kes nema zêde wan seriya çê dikin çîka çê dikin. Ana axilbe hij dikin û ji xwe difiroşin. Yana ev hejîr pir hejîr xweş e yani rihanî ye. Vî welatê me de yani pir çika vê heye rihanî hejîrê rihanî pir xweş e. Dara wê tê avdan? Na na dara wê na ev vî dar nayê avdan ev vê wilo ne ev ê qurûn yani bêjin ki ji ber xwe yani çîkin. Bejîn. Bejîn. Ev vana wilo ne çîkin ev av nayê avdan. Ava xalê hemdemî Bina ava wê de. Awad be. Apo merheba. Merheba alan serçavê. Apo em kîro li kijan gundî nin? Em li Cinata ne. Kijan Cinata? Cinata Miho. Cinata Miho. Ê ku Omeriya. Ê Omeriya îne were. Apo em karin te nas bikin. Erê çima nikarî me nas bikin. Navê te çi ye? Navê kalkê te, ê bavê te, tu karî gişa ji me re bêjî ê bê tê bîra te. Navê me Mihemed Nûr e. Ê bavê me Ûsiv, ê kalkê me Ehmed e, Ehmedê Ehmedê Zara jê re dibêjin û ev kalkê me ev. Ê îro debariya we li gund çawa derbas dibe? Tê debariya me li gund çê nabe, em dirin ji xwe bajar majara zarok marokê me dirin dişixulin. Li kîjan bajaran ne? Wele li Stenbolê hene û li Îzmîrê jî hene. Ê hûn îro li gund çi dikin? Î çi dikin van rez meza em cot dikin û hat kem yexşer em nema karin bişixulin. Em li van rez meza uğraşmış dibin. Ê baş e. Ê îro cinata tu li cinata mezin bûyî ne werê? Ê cinata ev texmînî çend salê cinata ava bûye? Cinata Miho. Abû gelek gelekî. Çawa tu karî bê gelekî? Mesela 300 sal e, 500 sal e, 400 sal e? 400 sal. 400 sal. Tu çawa bê 400 sal e? Ji kalkê xwe wan tu çî dikî? Erê ji kalkê me wan vir de nêzîka 400 salî çêbûye. Çend kalkê te texmîna te ji bo tu dibê 400 sal e, çend kalkê te derbas bûne? Xwedê kalkê me Siya çarek derbas bû ne bû me ez navê wan nizanim. Na na ne nav yani ji bo gote hem em hemrê wê çîk bikin tayîn bikin çîk bibin. Siya çar kalkê me di vir de çîk bûne. Çîk bûne. Ê îro li gund çend bavik heye? Bavik heft e 12 bavik in. Ne 12 ne ne? He. Ê tu karî ji me re bi wan bavka bêjî? Erê ez karim bêjim. Zêrê mala mala Xeylo yek. Mala mala Remê du du û mala Biziryo siye û mala Hemo Xecik çar, mala Melle pênc. Kî dê? Pênc hema heft 12 13 bavik in. Mala mala Mihê Hecî û mala Kurda mala mala Pêş pêş tişbîne. Mala Gurî. Mala Gurî hene gelek in. Mala Gurî heye, mala mala Mehmê. Mala Mehmê heye. Ev hene. Ê baş e. Ê îro wexta em dinerin telefon, televîzyon, radyo giş çêbûnin. Li berê li gund wexta zarokiya we van tiştana wexta tune bû. We çer dikir? Çer me wele me tiştek nedikir me. Bi gor gor rê mele azan dida û taqvîm maqvîm tişt tune bûn. Melê azan dida û mesela mexrib eşa li gor rê ban didan. Îro saet çêbûne, televîzyon çêbûne, heme tişt çêbûye li gor saetê û li gor çîkê wilo dire. Ê berê wexta televîzyon û çîk tune bû, we çi dilîst? Henekê we çawa bûn, qerfê we çi? Me çîrok digotin, çîrok mirok milet ji hev re digot, henek menek li hev dikirin, me me ji xwe re dilîst, me bi çi rê dilîst? Çi bû çirrê çi bû mesela? Çirrê me em nedehek bûn. Her ji pênca şeşa em li alîkî bûn. Me komik wilo çê dikirin û me baz da têdî cawa ji ber re me dida a ev. Ew bû. Merhaba ji te. Merhaba ser çawa. Karin te nas bikin. Navê te, navê te? Meryem. Meryem. Bavê ca te, bavê te, apê kalkê te. Ciya me Coze. Bavê me Xelef. Kalkê me Ebdullah. Ebdullah. Ebdullah Berho. Berho. Tu ji vir î? Na, ez Sûrî. Tu Sûrî hatiye. Ê baş e. Tu li Sûrî li ku dima? Tel Hemîs. Tel Hemîs. Ê ka tu îro li cinata, tu karî ji me re qala cinata bikî? Cinata xweş e, ne xweş e? Cinata xweş e, xweş e, baş e cinata xweş e. Xweş e û tebîetê wan baş e û xweş e û elhemdulillah û baş. Ê baş e. Ka îro tu çi dikî? Tu karî ji me re qal bikî? Ez ê hecîr biçinin. Ka tu çawa hecîr diçinî? Ha wilo desta xwe ava vê hecîra û ez ê biçin wilo xwe xwe. Erê. Û çi tu çi dikî ji wan hecîra? Ez hecîrê wilo difroşin. Bi bacanan, bi bixyaran, bi dibnanan, bi tiştan. Baş e. Baş e baş. Tu wekî din çi dikî li vir? Mesela hecîr wekî din tirî mirî jî tu diçinî? An biçin deynin bi kumiştaqê, an hiş dikin, an hilîne, a qence qencen bidhev, an bixwin. Ew ê baş. Saet xweş. Mala te ava. Adê li xwe gelekî miqate. Xatirê te. Apo merheba ji te re. Merheba ser çava qurban. Em îro li kîjan gundî ne apo? Em Cinatanê. Cinata Cinata Miho. Gundê ku yê? Ê Omeriyayê. Gundê Omeriyayê ne were? Ê apo em karê te nas bikin. Ser çava. Ez Şîr im. Navê bavê min Hesen e. Navê ciya min Zeynê ye. Ez Cinata mezin im Cinata Miho. Û zemanê berê başqe bû niha başqe ye. Îro li Cinata çend bavik henin? Nêzîkî deh 12 bavika hene. Ê tu zanê heyî, tu karî ji me re gişa bêjî. Ka tu karî bêjî kîjan kîjan? Erê bavkê mala Mehmê, bavkê mala Xelîlo, Husê Hecî, mala Remê, mala Kurda, mala Îsko, mala Bizîryo, Ev hemû te dî li vî gundî ne. Ê texmînî gundê we dîroka wê ev çend sal e? Ê ma nayê bîra me lê zû de yê, ji kem de yê. Sed sal e, 200 sal e, 300 sal e. Erê, erê. Berê jî ke min em em te dî Hiso hebû, Miho hebû. Erê. Em du bira bûn. Niha a wî alî cinata Hiso yê û a vê de cinata Miho yê. Û dibêjî jî cinata biçûk û cinata mezin. Ê berî ku Cinata bê avakirin li ku bûn? Kalkê we li ku bûn? Ji ku hatine vir? Ê kalkê me ji dûr hatine. Xwedê ez wêna nizanim lê hema ji dûr hatine. Ji dûr hatine ne were? Miho û Hiso hatin vê derê. Wê derê te dî neqeba ziyaretê wê derê çala odê hebû. Hiso çû wî alî Miho hat vî alî. Erê. Ê îro tu ji me re karibe qala kev bike. Tê qala çi bike? Kev çawa bû? We çer dikir? Ya zemanê berê te dî tab hebû, der hebû, feqîrî bû. Me paleyî bi desta dikir, me gêre heşa bi heywana dikir. Em diçûn heya Edenê, şebeşa. Dest me nediketin jî ki ha. Kar. Û bû. Îca na elhamdulillah xweş bûyî dinya, rehetî çêbûyê. We çûkanî çi dikir tiştê tê bîra te? Çûkanî me çi dikir? Me bi Xwedê min e qeysê gi min xwedî em çûkanî em çûn mektebê û ji mektebê em derketin em çûn ber heywana. Erê. Yanî em neçûn deverek dê bajar majar me nedîtibû. Bajarê me nî dûr Mêrdînê û Diyarbekir bû. Ew. Yanî kê bê Anqara, Stenbolê wan me nedîtibû. Ê û û çend biran in û çend xwiyar in? Ez tenê me. Ez bavkî ez tenê me xweyek me heye. Erê. Erê. Û elhamdulillah niha çar layê me hene. Xwedê wan ji te re bihêle. Û layê min jî yek jê te dî ê biçûkê wana bûyî muxtar. Baş e. Û te dî sê çar keçikê me hene. Ew jî her kes ku cihan in mexseda xwe çûne bajara ew. Ê te gavka ji me re qala paleya xwe dikir. Te karibî ji me re qal bike? Berê me paleyî dikir û me gêre jî kê gêra me tune bû. Me li navê teyara me nî vê derê a ber gund me wilo me erd kir wek bênderê bênderê û me gundor anî me kapê wer kir me gerand û me sapê xwe avê ser wê bênderê û me tedî bi cercerê bi cercerê jî kê cercere me çû ji kulka çeto anî û me ji xwe re heyanî got tedî ew tab me dî me der kir tab bû. Ê te got tu çûbû alî wan derkê te zad diçand. Salkê jî kê ez hîn wilo te dî ez min kar zêde nekiribû. Tu delalî bû. He zavê me hebû, xalê me hebû, xezûrê me hebûn. Ez par birêm Cibiltînê paleyê. Erê. Û em ketin wan şewlê Cibiltînê û ketinê bas û qeynaxa ya bû min got ço ber var bicê. Û cewila te dî yardimî mir dikirin ha. Û xalê me û xezûrê me û zavê me û mir her ku vedigergan alî min qevl datanî. Yê digot min e tabê zêdê nemî hema her ji deh gava te dî rewakakê çi. Ji bo ez ber wan bicama. Ê baş e. Ê îro wexta li tiştê kevn mesela wek dawetik wek qîzi xwestin çawa we çêdikir we çilo dikir? Du çaxê daweta berê te dî ne weka niha bû. Serî tu dikarî ji me re qal bikî bê wexta we qîz dixwest çilo dikirin çilo dikirin ma serî di wek ana em herin keçikê wek kevnan bixwazin tu dikarî ji me re qal bikî. Berê niha mesela wek niha em hem ji layê xwe re yekê bixwazin. Me te dî her du hevdu dieciband, ji vê me ban çar zilama, deh zilama te dî serê bavik me yek dibir. We li wan dipirsî we digot hûn hevdu diecibin. Erê erê erê. Îca wê çaxê jî kê nîvê berê jî kê ev mewîj bûn û hejîr bû jî kê. Yanî wek niha nok û peqlawe meqlawe tune bû ha. Erê. Hejîr bûn û mewîj bûn ev bûn. Mesela bên hevdu ecibandin. We jê pê vîja çawa dikir? Îca wê çaxê te dî rihela wan digotin. Ew çi bû rihel çi bû? Rihela wana siye pelkê wê mezin bûn alme hebûn û hingulîsk bû ew bû. Yanî wek niha zincîr mincîr tune bû. Vê tayê zincîr mincîr derketin. Ê zava diranê xwe zêr dikir. Ê ê pîrekê zêr dikirin. Ê pîrekê. Zave. Ew digot du hinka digot du diran hinka digot çar diran hewlo bû. We zêr dikir. Rast va tişt bêtir zanê. We zêr dikir dûr we çawa dikir? Dûr ji pê vî cakê wextekî etanîn girehela xwe çê dikir diguhastin. Ê qelem melen çi ji we distendin? Qelem distendin. Çi distendin? Wê çaxê mesela hineka jê 4000 bûn, 2000 bûn wê gorê bû hewlo bû. Yanî milyar tune bû. Ê berê digot heya Riya zavê nedin zavê nikarî biçû wan mala ew çi mesele bû? Ser şîvê berê wê çexê wê te dî wê ciya bûkê wê xwarin çêkiraya û bavê zavê jî kê êk destê wan wan digirt wê bibirina te dî biçana mala te dî yanî riya wî vedikirin ha wê biçaya cakê te dî xwarina xwe bixwarina xwarina xwe xwarin pê wê wê yekê raba raşta sêniyekê îcar ber wana bigerandina kê çima vê taya. Ê taziyek kev ê îro. Ferq gelek heye. Çawa? Tu çawa? Mine îro na mesele berê em berê bi niga diçûn menê berê ya çewal genim bibiraya du çewalê genim re derbas bû ca zemanek diketê wê biçana ya tena kak rû ya kîsik ard wê bibirina te dî ji xwe cê taziyê re ew jî lat. Erê berê wilo bû. Ne cêla bû. Afiyet têx şarzê şun şarza Îro li cinata debariya millet çi ye? Yê Xwedê debariya wîna gelek jê yanî cinata vala bû yê nîvê wan sê behrê wan çûn Stenbolê. Hem çûn Stenbolê dera û ev tedî wek fistexkê bê wek tirîkî bê ew wilo yanî. Yanî gêtê bê ji giçima wana li gund ê gund bi malê xwe giçimê nikar bikin ha. Gi bi dere ji wan re neyê nikar. Çûkanî we wexta televîzyon tune bû û radyo madyo tune bû. We çer dikir? Me şer dikir, me ji xwe hew şebêrk hebû, ev şert hebû, merov şert dilîst, belkî tu dî tu jê fêm bike. Çi wana? Şert wilo te dî wê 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 her ji alîkî deh duwazdeh bana wê hingulîs bigerandina hingulîs. Çawa hingulîs çi bû mesela çi çi digerandin? Dixistin dawa hev çi dikir? Çawa dikir? Tu zanî. Ji me qal bik bê hela çawa dikirin. Îca wê bigerandinaya wê ca te dî wê têxistana dawa yekî ê wî wê gota te dî wê heyekî wê gota filan kes pûç filan kes pûç. Ev ê haj me re. Eger gitê derxistana di da wana. Gulîs diçû ji wan. Diçû ji wana re. Erê. Wilo wilo heya ki te dî ev du safî dikirin. Hmm. Ê te qala civata kir. Civatê we çawa dizîvirîn? Civatê berê hûn ne vana gişter bêjim. Civatê berê ne wek niha bû. Şebêrk bûn. Çîrok mîrok digotin, der digotin. Ev racê kevn hebûn. Wilo bû yanî ha. Ê çîrok çi hebûn? Tiştê tê bîra te heye? Jêr digot birokê xira çîrokvanê me bû. Îca çi yanî yanî wek çi wek niha tu bê dengbêjik ha. Erê. Îca biça kîja malê mesela digot biro çîroka dibêje em diçûn ba. Çîrok me digotin. Ê çîrokê wê wî tê bîra te tiştek. Ya çû zû dey. Nayên bîra te. Ya. Ê qerf henek. Qerf jî davêtin wan, qerf jî davêtin. Tên bîra te qerf henekek heye cora te. Qerf davêtin hevdû, henek menek hevdû dikirin. Hinek jê dixeyidîn, te qerf davêtin wan dixeyidîn. Ê çi bûn van qerfana? Ê wilo tişkî wilo bêaqilî bû. Na na hebûn yanî wilo çi digotin ji hevdû re? Wan henekê wan çi bûn? Ya henek menek wilo ji xwe dikirin. De mesela hinek jê qal dikin henekê wan mesela dibêjin. Mero xweş e, henekê hinka xweş e. Erê. Ê hinka dibêjin wekî kevrar mero. Ê kîjan ê xweş henin dora. Ê xweş got tu xweşî biştexil ê xweş bi. Ê henin dora te. Na. Heye kej mer bêj. Na wele tune. Ê dengbêjî li cem te heye? Na. Tu nizane? Na wele. Ê li gundê we kesî dengbêj heye? Na tune ne. Tune. Na. Ê li gund ê heneka zanibe, ê qerfa zane heye? Dê nemane wê kuro ew qerf mervê berê nemane çû kes nema dîma xwe virtîne qerfa nema davêjin ev duha. Çima? Dinya medenî bûyê, xweş bûyê. Ma henekê berê jî xweş e. Henekê berê xweş bû. Henekê berê jî xweş e. Mesela em hîna li ê alûciya tu ê xirbeqepiya dinerim dikeniş xwe. Xirbeqepî wilo ne, erê wilo ne. Mesela rişwanî jî mesela pir henek dikirin. Xirbeqepî wilo ne. Ê kes nema ya, yanî tê bêjî çar însanê golo çi hemî yexçar mexçar. Ne were. Ê baş amca. Me te nas kir em kêfxweş bûn. Sağ bû.